Sîh salên borî de û li jêr sîbera hikûmraniya xwemalî li şîna ku xizmetguzarî bo hevwelatiyan bêhne pêşkêşkirin, qeyran têne dirustkirin. Caran qeyrana kehreb û avê û caran jî ya xazê ta ku digehîte qeyrana hêka. Li layekê dîtir jî bilindbûna bihayê kelûpelan bûye nerîtek û salane bêyî hebûna egerekê diyar bihayê beşeka kelûpelan di bazarî de bilind bît. Her wekî niha bihayê panzînê bilind bûy ku di mawê borî de 200 dînar çûne ser lîtreka panzînê. Ev ê çendê jî xelk dilgiran û tore kiriye. Teviya lîtra benzînê bi 150 ya bi 250 ya neborî. Bes ev ê hikûmetê yê wel şehbê kiriyê şehbê guhaştin. Ez bi xwe gelek cara dibêjim xweze Kurdistan destê şivanekî Ereb daba ne ku destê wan binemala nedaba. Car bû carê me diguhêşin. Gelek cara ez ê cilkê dixweşim ke me xesalê de dê carekî zivirînim baş hişik naket. Cara diyê dê zivirînim baş dê hişik ket. Mane bes evê hikûmetê Hemet boden me ba em ê tişik kiri çi bû me nehêlo hikûmetê. Heke heke ez min mala xwe pê neçêbî dê radestî birayekî xwe kem, dê radestî kurê xwe kem. Mane bes evê hikûmetê em guhaştîn. Heke te pê neçêbî yekî Ereb dane serî me radestî Ereb bike. Heke ne radestî yekî dî bike. Yê tey Kurdistanê wekî gulekî rêve bin. Herêma Kurdistanê ku bi samanên siruştî ya zengîn e, Lê herdem qeyranên sotemeniyê ser hildidin û bihayê wan giran dibît. Panzîn jî ku pêtiviyeka rojane ya hevwelatiyan e, bilindbûna bihayê wê kartêkirin ser jiyara hevwelatiyan heye û bi taybetî jî li ser xwedanên teksî û pas û trombêlên hêlên veguhastinê. Mesela panzînê tenê nîye. Bes em ser panzînê pa xwîn taybet bo feqîr û sayiq teksîya û hanûke şolê me mesela ji Akrê deyne Duhokê û zivrên bo me 15,000 20,000 ka dêmînin an ne. û mesela panzînê jî hêdî hêdî ya giran bît. Nûke Akrê 725 a ye. Û rastî dest nade bes ma dê çi bêjîn. Rastî siyaseta serkirdên me ew e xelkekî birsî bike. Îca rêka panzînê bî, rêka ratiba bî. Hema çi rêkê heyt girne ber bes xelkeke rezîl bibît û. Giranbûna bihayê panzînê dê gelek kar de girnê li wî ketin bara pitir ev ê rojane muhtacî panzînê bît. Sayiq taksî ye, mendûb e, sayiqê kûster e, sayiqê refê ye min girtiye heke nûke sayiq taksiyekê bayê 10,000 panzîn serif kiribît nûke muhtacî bayê 15,000 18,000 zêdetir dê panzînê kerîtin. Yanî ka heke berî nûke bayê 300,000 panzînê serif kiribîtin çêdibîtin heyvê dibêt. Ew 200 hezarê zêde dide panzîn. Ev ê ji ber bargiranî bûyî. Di gopîtka şikestinên xwe de hikûmeta herêmê şanaziyê bi xwe diket û bihaneya digirît. Û bêplanî û xemsariya hikûmetê xelkê xistiye di rewşeke aborîya xirab de. Di demekî jî de ku dabeşkirina mûçeyê bûye xewna fermanberan, di beramber de roj bi rojê bihayê kelûpelên xwarinê û sotemeniyê û pêtiviyên rojane yên hevwelatiyan giran dibin. Dûmahî car jî xelkê hejar zerarmend bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.